انداما کمیته ناوندی PKK هێلین امید د دربارê pêvajoya çareseriyê û karûbarê komisyona hevgirtina netewî demokrasî û biratiyê de ragihandiye ku eger Tirkiye dixwaze ji qeyd û bendên xwe rizgar bibe divê berî her tiştî Abdullah Öcalan azad bike. Hêlîn umîd ji medyaya ser bi PKK re axiviye di derbarê pêvajoyê de gotiye armanceke komisyonê ew e ku pêvajoya civaka demokratîk û aştiyê daxîne nava civakê. Eger tu gavên şênber navêje û tu bandoreke wê komisyonê nebe, wê demê rêkxistineke civaka sivîl jî karî bû van gotûbêjan bike. Hêlîn umîd dibêje karê ku niha komisyon dike tenê mijûlkirin û derbaskirina demê ye. Di derbarê Rojavayê Kurdistanê de jî Hêlîn umîd gotiye niha li Tirkiye pêvajoyek heye û li gel Rojava bi awayekî paralêl tê meşandin. Lê Tirkiye bi berdewamî hewil dide ku pêvajoya li Tirkiye bi pêvajoya Sûriyê ve girê bide, ew jî dibêjin divê gelên Sûriyê bi hev re bijîn û sîstemeke hevpar li Sûriyê bêava kirin.